Li Encûmana Xwecehî a bajarê Serêkaniyê a girêdayî bi Encûmana Niştîmanî a Kurd li Sûrî simînerek lê dar xistin. Li ser rewşt û adatên civakê ê ku rê girtine li ber bidestxistina jinê ji mafên xwe re û bi firehî behsa mafê mîratê hat kirin. Parêzer Zekî Hecî ev simîner lê dar xist. Ji me re bêtir axivî. Bi rastî xasê mentiqa Cizîrê di taybetiyek wê heye. Îdeolojiya heye seqafa mujtemî a ku civakê hukum dike û adet û teqalîd wan nerînek dûnî li pîrekê dinere. Ev nerîna hanê bi rastî wê heram dike ji gelek hiqûqa. Di zikê ca xwe de nas dike veya mêyî ji wê çaxê dest pê dike nerînek kêmanî lê dinerin ne wek lawikayî. Bi taybetî em li ser nû mîrasê sekinîn. Bi rastî nû heq kes sedeqe nadin me re, divê me re bistîne. Û ji berî gişî ji pîrekê tê xwestin vî heqê hanê bixwaze û seqafetek mujtemî wan çêbibe. Hemberî seqafeta adet û teqalîd û a heqê pîrekê dixwin. Di civaka me de gelek jin negiyan mafên xwe ji ber tirs û fedî, li gorî Heyfe Ehsên diyar kir. Walla serê sedî teqrîben ez bi qey ber belkî di doya sê giyan heqê xwe qeyrî wilo na yanî eksê daxil û xwe û sahil in. Ji bo yimkin adat in, teqalîd in, fedî ye, tirs e, îtîhad e, no eyb e. Çilo keçik dawa heqê xwe bike û bira mewcûd be. Belkî ev esbab in yanî. Kî yek Di do sê daw bikin ê dijî meselen cirat bar çê bibin. Yanî ez geleka nas dikim heta ana ehlê wana 10 sala û 15 sala bar neştexin çima dawa vî heqî kirine. Belkî ev sebebê jî ê dijî newêr bin daw bikin. Û heger rola zilaman heye di warê rêgirtina li ber destxistina jinê ji mafên xwe re, Haco Swêreklî ew jî ji amadebûyên vê semînerê ji me re axivî. Bi tekîd dewra zilam a esasî bi îtibar di mujtemeyê me tê qalkirin û zilam ew rebbil aîlê ye. Ew kare wek mesela edaletê teban di şer'ê de jî heye kare heqê keçika û lawika wek hev bide. Ew jî zarokê wî ne. Yanî ew di ber de mesûl e û ew di ber de gunê mezin ew radike. Wexta gune de ew guna radike. Gerek bi xwe re nebe heta gorê. Hîn ew sax e, heqê wan bide xuyakirin. Ji bo ku jin bigê mafê xwe di mîratê de divê hişyar be û doza mafê xwe bike, wek Fatmê Hecî diyar kir. Wala birayê min ê wê bigê heqê xwe ewel şî min xîlal el we'î û we'î ana wek nedwa wek vê nedwa mumtaz cidden inu ji ey mer'a ew ey fetat hazir bibe nas bike Biferiqîne bêna adata, teqalîda, e'raf lano her yek mustelehek li hal e. Ez bibim nemûzecek meselen ji qîza haretê re, nemûzecek ji xwa xwe re, êno vay veya mutalebe heqê xwe kirî teyib ev hanî ki mutalebe kirî çima em jî mutalebe nakin. Yanî nemûzecek, mîsalek di do sisê di mujtema çê bibe wê bibe adet. Ji ber di civaka me de jin di rifa duta de ye û gelek mafên wê bi cî nabe. Bedra Misto, Rêveberiya Proja Temkîna Jinan a Rêxistina Dad ji me re behsa armanca xwe dike ji vê projeyê. Bi rastî ev projeya me bi gelemperî mavê jinê û kanibin em hişmendiyê bidin civatê di di rewşa jinê de. Ev mijara îro yek ji wa babeta bû ku me dixwest em wê jî bînin ber em bê kesê hazir ku em kanibin rolekê ew bidin vê yekê. Ji ber yek ji yek ji mavê serekeyî a jinê heqil mîrat e. Dibê vê mavê xwe zanibe. Dibê bi çi rengî û bi çi şêweyî merov kani vê mavê hanê pêk bîne. Babeta me ew ku em jinê kanibin Hişmendiyakê bidênê ser vê ser vê mavê wê ku kanibe mavê xwe ew bi xwe bixwaze gor tê xwestin. Ev semîner li dar ket di derbarê proja temkîna jinan di ciyana giştî de ji bo ku bibe mafek ji mafên mirova a rêxistina dad pêv rabûye û bi alîkariya xwecehiya Serêkaniyê. Ev proje ew ê berdewam be bi çalakiyên xwe û bi taybet li ser mafên jinê. Aryana Mihemed Elî, One FM, Serêkanî.